Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê gudriya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. 24 ê heyva Şewalê ji sala 1442 ê piştî hicreta Pêxember aleyhî salatu weselam Got pêncê heyva Pûşberê ya heyva Hezîranê ji sala 2021 li gundê Xelîla roja sebtê em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Gelê temaşevanê înşallah ji hedîsên Pêxember aleyhî selatu weselam me niyete got 40 hedîs. Şîroveya wan bi zimanê Kurdî înşallah bi qasî ku Xwe Teala derfet û îmkanat û firset dane me înşallah em ê bêjin. Hedîsa yekemîn di derheqê niyet û emelan de ye înşallah em ê bên gelî temaşevanan wî jî bi xêra xwe parve bikin. Umerê kurê Xettab serokê bawermenda Emîrulmuminîn, serokê bawermenda Umerê kurê Xettab Xuda jê razî bê, dibê min ji Resûlê Xuda wiha bihîstiya sallallahu aleyh weselem gotiye muheqeq emel girêdayê bi niyeta ve ne. Ji her şexsekî re heye tişta ku niyet kiriye. Naxwe kesê ku hicreta wî Bi bal Xuda û Resûlê wî ve bê, ji bo wî Xuda û Resûlê wî ve bê, hicreta wî bal Xudê û Resûl ve, yanî wê Xudê Teala û Resûl wê jê qebûl bikin. Kesê ku hicreta wî ji bo wî dinyayê bê, ew ê bigihîjê dinyayê. Heger hicreta wî ji bo wî zewaca bi pîrekekê re bê, ji bo wî pîrekê hicret kiribê, ew ê bi wê pîrekê re bizewicê. Naxwe hicreta her şexsî Bi bal tişta ku ji bo wê niyet kiriye. Gelî temaşevana ev hedîsa ha Pêxember aleyhî selatu weselam ji bo çi gotibû? Wexta ku Pêxember aleyhî selatu weselam û bawermend û mislimana ji Mekkê hicretî Medînê kirin, di nav wan de zilamek jê ji bo yê xatirê ku bi pîrekekê re bizewicê, navê wê pîrekê Ummu Qeys bû, ji bo ku bi wê pîrekê re bizewicê ewî jî hicret kir. Hicretkirina wî zilamî ne ji bo yî Xwedê bû, ji bo yî go bi wê pîrekê re bizewicî. Ew ê pîrekê hicret kir, çû Medînê ji bo riza Xwedê. Wî zilamî jî xwestibû ji xwe re, gotibû em ê bi hev re bizewicin. Pîrekê got heke tu dixwazê min re bizewicî, vaye ez hicret dikim, ez ê herime Medînê, heke tu bixwazê Em bi hev re bizewicin tu jî were. Evî zilamî ji bo wilo hicret kir. Pêxember jî aleyhî selatu weselam ev mesele bihîst, rabûyî ev hedîs got. Got her emel, her kirin girêdayê bi niyetê ve ne. Û ji her şexsekî re tişta ku niyet kirî ew heye. Yanî kê çi niyet kiribê ew wê jê re hebê. Kesê ku hicreta wî bal Xuda û Resûlê wî ve bê, ji bo Xudê û Resûl hicret kiribê ew ê Bigihîje xêra xwe. Kesê ku hicreta wî ji bo yî dinyayê bê, ew ê bigihîje wê menfîeta xwe yê dinyewî. Heger ji bo yî zewaca bi pîrekê re bê, ji bo yî pîrekekê hicret kiribê, ew ê li xwe mehr bike. Naxwe hicret ji bo yî tişta ku niyet kirî ba. Gelî temaşevanan ji vê hedîsê me çi fêm kir? Naxwe pîvana her emelî ji bo ku emelê me were qebûlkirin, emel sehîh bê, niyet jê re lazim e. Heger niyet rast bê, emel jî wê rast bê. Wexta ku niyet xirab bê, ev emelê me jî xirab e. Yanî ev emel jî kêr nayê. Wextê ku emelek, tiştek hate kirin û niyet jî pê re hate kirin, Sê texlît hene. Yanî sê şeklê wê hene. Însan wê emelekî bike niyeta wî çi ye? Heger ji tirsa Allah Teala bike yan ji tirsa Allah Teala dike ev jî şekleke îbadetê ebd yanî ebd. Bi vê niyetê dikim ji tirsa Allah Teala. Yan jî emelekî dike û niyeta wî ew e ji bo cennetê, ji bo riza Xwedê, sewaba Xwedê. Ev jî texlîdekî îbadet e. Yan jî îbadet dike ji heya Xwedê Teala û ji bo ku bê ez heqê Xwedê Teala ê ebdîtiyê ez bên mecê wekî ku ez ebdê Xuda me ew Rebbê min e û ev qa nîmetê helmik kirine ez jî ez ê şikrê wî ên me cih ne ji bo ri go bê Xwedê Teala cenetê min dê min yan ne ji bo go Xwedê Teala min neke cehnemê de. Weke ku Pêxember aleyhî selatû weselam digel ku Xwedê Teala gunhê wî hemû efû kiribûn jî wisa îbadet dikir bi şev radibû li mêja Diya me Aîşe got ya Resûlê Xwedê got şima Xwedê Teala gunehê te hemû efû kirine tî bê gunehî ma tu çima wilqasî te'bê didê xwe yanî wilqasî idirabû li mêjê heta got lingê wî kabokê wî diwerimîn diqelişîn. Pêxember aleyhisselatu vesselam got ya Aîşe got ma qey ez ne me ebdekî şikirdar yanî wekî got Xwedê Teala evqa nîmet û evqa qencîn min kirina ma qey naxwe şikrê wî nekim. Belê. Naxwe îbadetkirina bi tirs heye û îbadetkirina bi hêvî heye. Ya baş kîjan e? Yanî însan heye îbadet dike û ditirsê ku dibê wela Xwedê qebûl nake. Îbadet dike û dibê tirsa wî heye dibê ka gelo wê Xwedê qebûl kê an na. Yan jî hinek hene îbadet dikin û hêvî dikin jî ku wê Xwedê Teala îbadetê wan ji wan qebûl bike. Dibê ya baş ew e, Îmamê Xezalî dibêje, Gava te îbadet kir bila hêviya te ji Xuda hebe. Lewra hêvîkirin hejêkirinê çêdike. Tirs bêhêviyê çêdike. Yanî dibê ku em xwe ji rehma Xwedê Teala qut nekin û xwe bêhêvî nekin. Belê. Naxwe hate fêmê ku di emel de divê ku îxlas hebe. Yanî xalis ji bo Allah Teala divê ku em bikin. Lê wexta ku însan îbadetekî bike û ji xwe bimênê ecêmayî, wilo ji xwe dimênê ecêmayî, Ev ya emelê wî dişewite yanî xêr jê re namênê û yê ku xwe quretiyê bike quretiyê jî bike dîsa emelê wî dişewite. Ha wextê ku ji bo teleba dinyayê û axiretê her dua yanî însan emelekî dike ji bo axiretê jî ji bo riza Xwedê jî dike û ji bo menfîeta dinyayê dike gotiya bi emelê wî dîsa nayê qebûlkirin. Lewra Xwe Teala gotiye ez zengînê ji şirîka me. Ji min re şirîka çênekin. Kesê ku emelekî bike û hineka bike şirîkê min tê de dibê ez ji wî bêrî me. Yanî ew ne ji bo min kiriye. Ti eleqa min pê re nîne. De êdî Riyayî, Riya ku ne ji bo Xwedê bike, ji bo nav û dengê dinyayê, ji bo însana bike. Ev jî du qismê wê hene. Yek jê ew a ne ji bo wî Xwedê, xa yanî ji bo însana tenê dike, xali ji bo însana. Yanî derdê wî ew e ku însan behsa wî bikin. Ev şiklek heye. Şeklê didwa ji bo însana jî dike û ji bo Rabbê însana û ji bo Xwedê jî dike. Ev her du jî ev texlîtê riyayê emel dişewtêne. Lewra Xwedê Teala ji şirîka zengîn e. Xwedê Teala şirîka qebûl nake. Bê çawa zarwê wî nînin, şirîkê wî nînin, pîreka wî nînin, eynî wilo Xwedê Teala yî bêşirîk e jî emelekî ku ne ji bo wî hatibê kirin, ji bo wî hineke dî hatibê kirin, Xwedê Teala qebûl nake. Lê êdî carna di nekirinê de jî riyayî heye. Bê çawa hinek ji bo wî nav û dengê dinyayê emel dikin, carna hinek veya ku nakin jî Dîsa nekirina wa wextê ku ji bo yî nav û deng bê, ha ew nekirina wa jî riyayî ya. Mesela hinek dibê çima tu nimêj nakî? O dibê wekî guwazê ji bo deqene nebê nav û deng. He ava ku tu ne tu dibê ne nav û deng ha ew jî riyayî ya. Mesela nimêj nakî, rojî nagirî. Pîrekek heye xwe nanuxmênî. Dibê wekî ku ez riyayî ez ê bikim yanî ne ji bo Xwedê ez ê xwe Gelê temaşevana. Belê. Deyîdî ev îbadet. Mesela yek li mêj dike ne ji bo navê Xwedê. Ji bo ku insan behsa wî bikin bê wela li mêjker e. Xêr jê re tê yan nayê? Ew li mêja wî qebûl dibe yan na? Yaw li mêj qebûl dibe. Yanî ew gunhê li mêjê, ew ferzbûna li mêjê stû rabû. Xwe ji wî gunhî xilas kir. Her çiqa ne ji bo wî Xwedê kiribe, her çiqa ji bo nav û dengê dinyayê jî kiribe. Temam xêr jê re nayê, lê ji wî gunhî xilas bû. Ê wextê ku ji binî mêj nekiribana, ava ew guneh jî dima stû da. Gunhên mêjê dima stû da. Lê wexta ku kir û ji bo wî Xwedê bike, ew guneh ji stû radibe û pê Xweda xêr jî dibe. Lê wexta ku ne ji bo wî Xwedê bike, deqene xelk pesnê wî bidin. Wextê ku wî bi tenê nake, lê di nav însana de dike. A xêr jê re her çiqa newê jî, dîsa ew gunehên me jî stû rabû. Yanî çêtir e ji wî yê ku ji binî nake. Pîrekek heye xwe nanuximênê û yek jî heye xwe dinuximênê Lê ne ji boyî Xwedê xwe dinuximênê, ji boyî nav û dengê dinyayê yan ji mecbûrî hinek zorê lê dikin bi bi vî şiklî bê. Her çiqa xêr jê re nayê jî lê xwe ji wî gunehê rûtbûn û tazîbûnê xwe jê xilas dike. Yaw a nuxumandiya piştî ku xwe nuxumand xwe ji wî gunehê xilas kir. Weke niha tu çi însanek heye wextê ku herê ew vêrgiya ereba heye salê du cara sê cara ew pûlê ereba heye diçin vêrgiya ereba xwe didin vêrgiya xaniyê xwe didin vêrgiya işte erdê xwe didin wextê ku tapokî xanîkî tapoyê xaniyekî filan biqulbêne ser xwe tê dewlet vêrgiyekê ji wa distênê. Heta tapo biqulbêne ser xwe, xanî dewrî biqul, tapoyê biqulbêne ser xwe, erebekê biqulbêne ser xwe, dewlet behra xwe jê distênê. Yanî ji bo yê xaniyekî belkî dewlet deh milyar pere jê distênê. Ma bi riza xwe wî pereyî dide? Na. Yan jî fatora cêrana wî hatiye yan ceza jê re hatiye, ceza jê re hatiye diçê wî cezayî dirazênê. Ma bi riza xwe dirazênê? Na. Ya bi riza xwe nerazênê jî bê dilê xwe diçê wî pereyî dide. Ha ava welo bê dilê xwe jî bidê hey xwe ji wî cezayê xilas kir. Ê wextê ku nedabana ava wê cezayê wî girantir bana. Wê faiz hatbana serê wê îcab bike wê werin ceyrana wî jî wê qut bikin newlo. Haydî evan îbadeta jî piştî ku te kir hey tu ji wî gunihî xilas bûyî. Dihake ji bo riza Allah Teala te kiribê xêr jî ji te re heye. Wake ne ji bo riza Xwedê bê xêr jê re nayê. Naxwe însanê ku qenciyekê bike, mesela îbadetek kir, tiştekî baş kir. Niyeta wî ji bo qenciyê bû û piştra zerarek jî jê çêbibe, pê gunehkar nabe. Weke niha însan li deverekê dibê ez ê li vê çolê aha li ser devê vê rê ez ê çalekê bikolim ji bo ku însan ji ava wê çalê îstîfadê bibînin pê destmêj bigirin, vexwin, heywanê xwe pê av bidin. Bi wê niyetê çêkiriya. Ew çal li wê çolê kola. Niyeta wî ew bû ji bo wî xêrê kir û piştre heywanek yan însanek kete wê çalê de û bixeniqê, bimirê. Ti guneh ji vî însanî re nayê. Lewra wî bi niyeta xêrê çêkiribû. Ne bi niyeta ku bê wela zêr vê dê bikolin bila însan zerarê jê bînin. Lê wextê ku bi niyeta zerarê kola bê, bê ez ê li vê çolê çalekê bikolim, deqene însan werin bikemine tê de. Heywan bikeve tê de bixeniqê. Ava pê gunehkar dibe welew yek herê avê jî jê vexwe. Bi wê avê destnimêj jî bigire ti xêr jê re nayê. Lewra ne niyeta xêrê kiribû, bi niyeta guneh çêkiribû. Welew kes tê de nemirê jî piştî ku bi wê niyeta wilo çêkiribê pê gunehkar dibe. Deydî niyet jî di qismê niyetê hene. Feyda niyetê ev a, adet û îbadet ji hev diveqetênê. Yanî tiştên hene adet in û tiştên hene îbadet in. Em ê bi çi zanibin ev kirina te adet e yanî îbadet e? Em ê bi niyetê fêm bikin. Weke niha tu xwarin ney dixwê ev xwarin xwarin adet e. Yek razê xewa wî werê ku ez ê razim ji xwe re ev xewa wî razana wî adet e. Lê belê karê vî adetê xwe biqulbênê îbadet. Wexta ku normal ji bo yê adetê razê tamam xêr jê re nayê. Guneh jê re nayê xêr jê re nayê. Lê ku bê wela ez ê vê xwarinê bixwim Ji bo ku qeweta min li ser taat û îbadet çêbibe, ava ji vê xwarina xwe Xudan xêr jî dibe. Yan wê herê mizgeftê. Heger ji bo îsreheta xwe herê mizgeftê ev adet e. Tu guneh tê de nîne, xêr jê nîne. Lê wextê ku niyeta îtîkafê lê bênê, bê ez ê bikim îtîkafê de, sekina di mizgeftê de ji bo xatirê îbadet, ava hingî dibe çi? Ev pê dibê îbadet, pê Xudan xêr dibê. Şiştin jî eynî wilo ye. Însanek serê xwe bişwê, ev adet e. Wexta ku bê ez ê bi niyeta îbadet ez ê xwe bişom, eva dîsa pê Xudan xêr dibê. Lewra Pêxember aleyhîsselatu weselam wexta ku siwal jê tê kirin, dibê ya Resûlê Xwedê Zilamek heye diçê herbê şer dike ji bo navê dengê dinyayê, heyek heye ji bo yî eşîra xwe biparêzê, yek heye ji bo yî nav û dengê dinyayê ji bo bê yî mêr e. Ma kîjan ji va diriya Xwedê de, kîjan ji va şehîd e? Pêxember aleyhîsselatu weselam got, Ê ku şer bike ji bo ku kelîma Xwedê, gotina Xwedê, qanûna Allah Teala bibe hakim, qanûna Xwedê bi ser hemû qanûna bikeve, Ha ew diriya Xwedê de ha ew şehîd e. Mesela eva sê texlît çar însan hene diçin herbê. Çar kes çûne. Yek ji bo yî Allah Teala çûye kelîma Xwedê, qanûna Xwedê, dînê Xwe Teala bike hakim. Yek ji bo yî riyayiyê diçe. Yek ji bo deqene bêjin wela însanekî mêr e. Yan jî yek dibê wela ez ê ser Eşîra xwe re werim yanî ji bo ku eşîra min e min ne tij a heqlî bin ne heq bin me ne tij waya xweyê min in miletê min e eşîra min e ez ê ser wa re êm wela î neheq jî bê ez ê ser wî re êm. Yek ji van jî ne diriya Xwedê de ye. Yê ku şer bike ku ji bo ku gotina Xwedê qanûna Xwedê bibê hakim ha ew diriya Xwedê Teala de ye. Dav hedîs li ser çi bû gelî temaşevanan? Ji boy hicretê bû. Hicret kirin. Got Pêxember aleyhissalatu vesselam Muslimana hicret kir. Deydî hicret çend texlîtê hicretê hene? Şeş texlîtê hicretê hene. Ya ewil got eshabî ji Mekkê ewil çûne Hebeşîstanê watê got muşrika eziyet dana Resûlê Xwedê pêxember jî ji wa re got got herne Hebeşîstanê ev hicretek. Piştî pêxembertiyê bi pênc sala ev hicreta Hebeşîstanê çêbû ev yek. Ya di dua hicreta ji Mekkê bal Medînê ve ev jî Piştî pêxembertiyê bi 13 salan ev hingî wacib bû ku her misliman ji Mekkê hicretî. Bal pêxember ve bike herê Medînê. Pêxember aleyhissalatu vesselam piştî ku çû Medînê diviya bû ku hemû kes herê wê dirê. Yanî ferz bû. Leydi çûndina ji welatekî bar welatekî ve ji bo tu bihazê baz bidim yan ji bo gera tiştekî daxwazî û taleba tiştekî ew jî şeş qismê wê hene. Yek jê got ji welatê kufrê herê welatê îslamê. Welatê kufrê kîjan e? Dera ku qanûna kufrê tê de hakim bê. Welatê îslamê kîjan e? Dera ku qanûna Allah Teala şerîeta wî lê hakim bê. Îro di dinyayê de welatê îslamê hene nînin? Nînin. Lewre halê hazir di ti dewletê dinyayê de ev kîtaba Allah Teala Quran û Sunnet ne hakim e. Hemû qanûnê beşerî weke layîqliqê demokrasiyê, komunîzmê, sosyalîzmê yê hakim in. Darûlîslam yanî welatê îslamê nînin. Yanî lewra her çiqa musliman li deverna hebin jî dewlet yonetima wan, qanûn û nîzam û anayasa wan ne îslamî ya. Ji vê re nayê gotin welatê îslamê. Divê ku em Ji welatê herbê hene bal welatê îslamê ba. Heta qiyametê heye wê dewam bike. Yan jî dera ku bid'a, heramî û guneh lê hebin divê ku em ji wê dê jî terk bikin hene devereke pak û paqij. Devereke ku heramî lê zehf e, em ji wê dê jî herin deqena em devereke helal ku em li wê dirê rizqê xwe bi dest bêxin, ev ji dil jî. Yan jî zulm û eziyeteke li bedena wî tê kirin, ev jî Xwe Teala destûr daye dera ku zulm û neheqî li te werê kirin, tu karê ji wê dê herê devereke ku tu xwe ji wê zulmê xilas bikî. Ev jî texlîtek e. Yan ji bo yî nexweşiyê devereke ku tê li wê dirê hewa wê dirê li te nayê, tê herê devereke paqij ku hewa wê paqij bê ev jî çêdibe. Yan jî malê te bê çawa bed rihê mislimanî xwîna wî Divê ku were parastin eynî wilo malê wî jî. Ji bo ku malê xwe biparêzê li vê dirê yek malê wî jê disênê, mal û milkê wî jê disênê ji bo ku malê xwe biparêzê herî devereke dinê ev jî tu gunehê wê tune ye. Ji bo daxwaziya dîn, taleba dînî ew jî neh qismê wê hene. Sefera ku miho birê bikeve ji bo îbretê miho ji xwe re li welata û bajara bigerê Teqene mo ders û îbreta ji xwe re jê bigirê. Lewra Rebbê Alemê di sûretê Fatir ayeta 44 a de dibê Ewelem yesîrû fil arzî Ma va însanan ji xwe re ser wê erdê nagerin. Teqene feyenzurû ji xwe re bibînin keyfe kane aqîbetu lezîne min qeblihim Aqîbeta vanê beriya we, aqûbeta we çi ya? Me çi anî serê we? Çilo me wa bire hilakê? Bila ji xwe re ders û îbret jê bigirin. Ji bo yê hecê Yan ji bo cîhadê, yan ji bo îş û kar, ev jî çêdibe, yan ji bo tîcaretê û qûtê malê zêde, ev jî caiz e. Tu gunehê wê nîne. Yan ji bo taleba ilm, deqene tu ilmekî bi dest bêxî. Erê. Yan tu bê ez ê deverê pak û pîroz wek ez ê herime ziyaretiya camiya Pêxember aleyhisselatu vesselam, ez ê herime ziyaretiya Kabê, ez ê herime ziyaretiya camiya Qudsê, yanî ji xwe sê mizgefta pê ve Ne yanî îcab nake ku hot bê ez ê ji bo dîtina filan mizgeftê ez ê çim. Sê mizgeft hene ji bo yî dîtina wan dikarê herê bi rê bikevê. Ji bo yî camiya Kabê, Mescîdul Haram, ji bo yî camiya Kabê û ji bo yî camiya Pêxember aleyhissalatu vesselam li Medînê û ji bo yî camiya Qudsê. A ji bo va her her sê mizgefta mo karê bi rê bikevê. Menê. Yan jî mo anê ziyaretiya birakî xwe yî misliman ji bo Xwedê Teala. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam bê yek çû serekî ziyaretiya birakî xwe li gundekî bû. Xwedê Teala melaîketek kire şeklê zilamekî de û ser devê rê kire nobeçî jê re derê riya guhê tê ve çê melaîketek li wê dirê xwe kire şeklê zilamekî de û hate pêşiya wî. Zimanê got bere derbas bû, evî melaîketê jê pirsî, tabî nizanî got melaîket e. Got ma tê herê ku derê? Got wela ez ê çim bira kî min filan gundî heye ez ê herime serekî lê bidim. Ha got ma qey qencî ke wî stû te de heya, tê herê wê qenciya wî lê vegerênê yan jî tê menfîetekê jê bi dest bêxê. Got na wela min ji bo Xwedê hecê kiriye ez ê ji bo Xwedê herime serekî lê bidim. Erê êdî wî melaîketê jê re got ku ez Resûlê Xwedê me, Xwe Teala ez qasid şandime pêşiya te, ku vaya bê çawa te ji bo Xwedê hec wî kiriya, Xwedê jî hec te kiriya, ez hatime ku ez vê ji te re bêjim. Naxwe gelî temaşevanan ji vê me çi fêm kir got niyet zaf tiştekî mezin e. Eynî weke vê hedîsê. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê roja qiyametê ewil wê hukm li ser kê werê kirin? Yekî got şehîd bûbê wê wî bênin. Yekî got bê şehîd e yê wî ênin. Xwe Teala wê nîmetê xwe hemûa şanî kê bê meze ev nîmet ev nîmet di dinyayê de min te kirin. Ew ê bê rast e. Ê xwe Teala bê te ji bo van nîmeta Te çi kir? Min ewqa nîmet te kiribûn ma te êdî ka te te çi ji min re kir? Yê bê ya Rebî wela min di riya te de min şer kir heta ku ez şehîd bûm. Wê jê re bê wela tu derewa dikî, tu virra dikî. Te şer kir ne ji bo min, ji bo ku xelk bê wela yekî mêr a, yekî şûm e, jêhatî ya û ji xwe xelkê wilo behsa te kir jî. Te ji bo nav û dengê dinyayê te kir, te ne ji bo min kir. Êdî emir dikin û ser rê wî tavêjin û wî dikine cehnemê de. Zilamekî tênin govayê xwe elmandiyê ilim û xelk elmandina Quranê dixwênê yê wî êninê bê ka were. Wê xwe Teala nîmet û qenciyê ku lê kirine wê şanî bike bê min ev nîmet li te kirina. Yê naskê bê rast e ya Rebî te ev nîmet û qencîn min kirina. Ê ka ji bo va nîmeta te çi ji min re kir? Yê bê ya Rebî min xwe elmande ilim Min xelk elmandin, min Quran xwend, yê bê tu derewa dikî. Te kir deqena xelk ji te re bêjin, wela xwendevan e, wela alim e û ji xwe wilo hate gotin jî. Xelkê behsa te kir. Te ji bo wî nabû dengayê dinyayê kir û wilo behsa te kirin jî. Wî dê wî jî avêjin ser rûyê wî û yê bavêjin êgir de. Yan jî zilamekî ku Xwe Teala mal dabiyê de Texlît texlîtê mal dabiyê de yê wî bênin. Wê Xwe Teala nîmetê xwe pê bidê zanînê bê ev nîmet li te kiribûn. Ka te ji bo wê te çi kiribû? Wê bê ya Rabbî wela heme çi rêyê xêrê hebûn min mal di wa de de xerc kir. Ji bo yî te. Yê bê tu derawa dikî. Te wilo kir deqena xelk ji te re bê wela yî camêr a. Û wilo hate gotin jî. Yê emrê wî jî kin, yê wî avêjina ser rûyê wî avêjina cehnemê. Ava naxweşbênê hate fêmê gelê temaşevanan. Evê ku şehîd bûye, evê alim, evê xwendevan, ewê ku ilm dibêjê, xwedemênê ilm yan ew zengînê ku mal xerc dike, gava niyeta wî ji bo Xwedê bê xêr jê re tê, niyeta wî ne ji bo Xwedê bê, ji bo nav û dengê dinyayê bê, ti xêr jê re nayê. Sûretê Hûd ayeta 15 Rabbê alemê hal dibêje Bismillahirrahmanirrahim Men kane yuridul hayate dunya kesê ku heyata dunyayê bixwaze û xeml û xweşikatiya wê bixwaze Em ê emelê wan li vê dinyayê, em ê xweşiya dinyayê de li hember wê bidine wan. Kêmayî ji wan re nayê dayîn. Lê vanê wilo di axiretê de ji agirê cehenemê vê bi tiştek ji wan re nîne û ew sinetê ku kirin jî hemû dişewitê û ew emelê wan batil e. Mesela ev ayet li ser kafira jî tê. Mesela ku kafir ti carî axiretê naxwazin hey dinyayê dixwazin. Xwe tana dibê em ê çi bikin? Avan kafira li dinyayê em ê xweşiyê bidine wan û heger tiştine qenc jî weke alîkarîkê xizmetekê ji insana re kiribin heqê qenciya wan li dinyayê em ê bidine wan lê li axiretê emelê wan ji binî dişewitên. Tiştek li axiretê ji wan re nîne û cihê wan cehnemê ye. Wa bayet li ser van mislimanê. Ku îbadetekî, tiştekî bikin ne ji bo navê ne ji bo riza Xwedê, ji bo nav û dengê dinyayê bikin. Ev jî roja qiyametê ti xêr ji wan e nîna. Yanî mesela mêj kiribê, Quran xwendibê, şehîd ketibê diriya Xwedê de herb kiribê. Ava nav û dengê dinyayê ji bo wê kir, wê nav û dengê dinyayê qezenc kê ji xwe re, lê roja qiyametê ji bo wê xêr jê re nîne. Wê cezayê xwe bûrênê, piştî ku cezayê xwe bûran dîsa wê herê cenetê. Ew ê dîsa herê cenetê. Dîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam sê tişt hene Pêxemberê me li ser wan sûnd xwariye. Gotiye ti carî malê ebdekî ji bo dana sedeqa kêm nabe û çi kesê ku zulm lê were kirin û li ser wê zulma xwe sebir bike wê Xwe Teala şerefa wî zêde bike û kî tiştekî bixwaze îlla wê Xwe Teala derikî feqîriyê jê re veke. Dinya ji bo çar kesa ye. Yanî di dinyayê de çar sinifê însana hene. Şexsekî ku Xwe Teala mal dabiyê de û ilm dabiyê de û bi wî ilmî ji Rebbê xwe ditirsê û bi wî malê xwe diriya Xwedê de xerc dike û li aqrebaya mesref dike û zanê ku heqê Xwedê di vî ilmî de û di vî malî de heye. Mesela mal jî Xwedê dayê de û ilm jî dayê de. Bi vî ilmê xwe emel dike û zanê ku heqekî Xwedê Teala di vî malî de heye û bi vî malê xwe qenciyê dike. Ev rutba herî bilind e. Rutba herî qenc ev e. Û ebdekî ku Xwedê Teala ilm dabiyê de lê mal nedayê de. Lê belê niyeta wî rast e. Dibêje dibê ku heger malê min hebane min jî weke filan keso weke wî yê beriya xwe min jî min ê kiribana min ê ew mal diriya Xwedê de xerc kiribana. Niyeta wî rast e. Xwe Teala dibêje dibê ew jî şirîkê wê xêrê ye. Bi niyeta xwe wekî ku wilo niyet kiriya ew xêr jê re heye. Xêra wan weke heva. Wekî ku niyeta te rast e, tu dibê ku Xwedê Teala mal dabane min, min jî min ê weke wî şexsê ewil min ê di riya Xwedê de xerc kiribane, lê belê tune ye, ji ber ku tune tu nikarê bikê, Xwedê Teala dibê wekî ku te niyet kiriye ez ê wê xêrê ji te re binivîsênim. Lê şexsek heye Xwedê Teala mal dayê de lê ilm nedayê de. Rabê wî malê xwe bê ilm Hema wî malî di heramiya de xerc dike û ji Rebbê xwe natirsê û nizanê ku heqê Xwedê tê de heye û li eqrebayê xwe û li xweyiyê xwe li feqîra mesref nake. Ev ya dereca herî pîs a. Meze ne ilm heye, ilm nîna, mal heye wî malî jî ne di riya Xwedê de xerc dike. Ebû Sisê û ebdek heye Xwe Teala mal nedayê de, ilm jî nedayê de, lê dibê ku malê min hebane min jî weke viyê ewil min ê heramî û guneh kiribana. Xwe Teala eynî wî jî dike şirîkê wî gunehê wî. Mesela weke va sanatçiya, va şerqîciya, va futbolcî, va sînemaciya yan va weke va fenomenê TikTokê wan a vanê ku bi heramiyê û xirabiyê ve meşgûl in. Gelek însan weke wan ne zengîn in. Lê xweziya xwe bi wa têne dibe ku malê me jî hebana, em jî weke wa di fahşatiyê de û di va dîskot û bar û pavyon û îçkî û qumar û faîz û esrarê û eroînê û bi zinayê ve em ê meşgûl bibana ew jî wê heyata wa ya lukus di nav va heramî û xirabiya de me zemanê xwe derbas kiribane wilo xweziya xwe bi wa tênin. Mal nîna lê ku mal hebe dibe em ê weke wa kin. Ê naxwe dîse tu şirîkê wê gunhê, tu jî şirîkê wî gunhê wa ye. Gunhê we weke heva. Mesela ew programna di televîzyonê de hene, ev yarişme filan bêvan çêdikin weke şovayê re filan bêvan û gelek programê dinê. Û va sanatçiya va şerqîciya hemû a, va sînemaciya va filîm milîma wetê ku çêdikin. Heyata wa belê luks a. Zengîn in, xaniyê wa, erebê wa, li gezma axa û li vir û dera dinê li pîlana, pîlaja, pavyona, li dîskota, li vîlla, yanî bi zinayê fahşatiyê ve meşxûl in. Zafê miletê me xweziya xwe bi wa tênê. Yanî dihesilne wa. Dixwazin ku ew jî bikevine wa programa de, wa yarişma de, wa filana û ew jî bi wê riya heramiyê zengîn bibin û wê heramiyê bikin. Keyfa wa wilo tê, eyn ew jî şirîkê wî gunhê wan in. Belê. Belê gelê temaşevan em ê li vê dirê bernama xwe em ê li vê dirê bi dawî bikin. Van hevalê got selam danan be aleykum selam ser çavara. Kerem kin êgo pirsê wa hebe kerem kin. Yek divê va hê gum hora nezayim ho tehecüdê xwe bikê ma çêdibê yan çênabê. Wala ez vê dirê nizanim yenê temaşa. Hevalê Ebdulhelîm dibê ez şirketekê de ketime lingê min şikestiye ema ez dawê vekim tanzîmatê bistênim ma çêdibê çênabê. Belê çêdibê bistêne. Tazmînata xwe ji wa bistêne. Muhammed Me'zen ya gotiye Uridu an etekelleme ma'ek. Baş e ser çava hevalê Muhammed. Telefona xwe ez dikarim bidime we ê ku bixwazê karê min re xeber bidê ava telefona xwe ez ê li vê dê binivîsênim gelî temaşevana 0535 376 0908 ev telefona min e. Ê ku bixwazî min re xeber bidê dikarê xeber bidê. 0535 376 09 08. Belê gelê temaşevan em ê li vê derê bernama xwe bi dawî bikin. İnşallah 40 hedîs em ê her carê em ê hedîsna Pêxember aleyhissalatu vesselam em ê bi kurdî û hinekî şîroveya wa jî inşallah em ê bêjin. Mê di xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.